Spasiya heme hevala dikin ku îro giş vir civiyan. Em jî wek Tevgera Ciwanên Şoreşgerî yê Sûriyê em jî soza xwe neh dikin. Ev êrîşî niha ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dibe. Ev miletê 10 sal 15 sal ber xwe dide bê navber bê bê teab niha jî dîsa êrîşek din ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çêbû. Ê em wek ciwan em şermezar dikin, em nehlet dikin. Em wek ciwanên şoreşger heya deqa talî heya nuqta xwîn di laşê me de hebe em ê dîsa ser soza xwe bin, em dîsa soza xwe dubare dikin. Ji Qamişlo heya Şêx Meqsûd heya Eşrefiyê em soza xwe dîsa dubare dikin. Em wek ciwan niha em hemû tiştî hazir in. Şer bi, çi bi, çalakî bi hemû derê em hazir in û dîsa em bêjin bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe û bijî Şêx Meqsûd û bijî Eşrefiyê.